Çi li cem te heye wê tu çi ji me re pêşkêş bikî Şewket? Belê Dilbixwîn dîsa rojeke germ bû ya rastî yanê şerê serzemînî taybetî gelek germ bû îro em çend roj in ku bi roj ve em nêzîkî nehiya Bilbil in ser girekî bilind ku yanê wê deverê hemûyê em dibînin li vê derê me veşanê xwe dikir îro jî dîsa em çûne vê derê û her topbaran berdewam bû dengê teqeyan hebû derdora saet yekê bû ez bêjim renge yek û çarêkek bît gundek heye li ser sînor bi yani vî aliyê dîvariye yani gelek şilta dibêjinê navê wê belkî erebî bît navê wê şilta gorî gotina xelkê vê derê ji wî gundî Surgî Tepe heye li milê Tirkiye dibêjinê Surgî Tepe qereqolek li ser girekiye ji nişkê we di weşana zindî de bûn heta ez bêjim em ji nişkê we dil bixwîn ew girê ew tepe dane ber rokêta Êrişî wê tepê hate kirin û yanê şer giran bû, ew gir û her der bûne toz û duman. Dora topxaneyên artêşa Tirkiyê êrişeke giran li vê derê kirin. Doja balafir hatin. Yanî şerekî gelek giran hebû. Cihê ku ez dibêjim li ser xetê sînorê ye. Yanî renge 500 mîtroya dûrî sînor bû. Cihê ku êriş hatiye kirin ku min bi xwe dil bixwîn, min bi xwe çavê xwe roket didîtin. Yanî ew qas nêzîk bû dema ku roket diçû li kuleya Wê derê ciyekê serbazî ya artêşa Tirkiyeyê li kuleyê diketin. Yanî ew qas zelal, safî li ber çavê me ew şer qewimî. Dawî artêşa Tirkiyê fermî ragihand ku du serbaz hatine kuştin di wê êrişê de û bersiveke gelek tund hate dan. Yanî piştî wê ew herêm gundê Şiltê û gundên wê derdorê û ew çiya û gir hemî hatine bombebarankirin, topbarankirin. Her wiha îro gorî Yanê agahiya fermandariya Tirkiyê li girê Şêx Xoroz li vê derê tangek jî hatiye îmhakirin ku ev agahiya jî ji aliyê artêşa Tirkiyê ve bi xwe hatiye piştrastkirin û serbazek jî li vê derê hatiye kuştin. Yanê gorî agahiyên fermî îro sê serbazên artêşa Tirkiyê hatine kuştin û weke me got yanê hem êrişî Belê. Şewket min xwest vê jî bizanibim mesela Bilbilê. Mesela Bilbilê gelekî girîng e ji ber ku îro şerê giran Bilbilê bûye naheya Bilbilê. Türk dibêjin yanî artêşa Tirkiyê dibêje ku me Bilbilê em ketine nava Bilbilê tevî hêzên girêdayî wê û YPG jî dibêje ku me ew hêz ji Bilbilê derxistine Bilbil careke din di bin kontrola me de ye. Rastiya vê yekê li cem te çi ye Şewket? Ev agahî lêre jî heye yanê lêre jî behsê vê agahiyê heye yanê raste ku çavkaniyên fermî duh heta pêr behsê kontrolkirina bilbilê dikirin û hindek dîmen jî bela bûbûn. Lê lêre jî yanê bi awayekî ne fermî bi awayekî ne piştrastkirî îdayek dî heye ku tê gotin grûbek tenê grûbeke endamên Artêşa Azad ya Sûriyê gehiştine qeraxên bilbilê. Û li vê derê hindek dîmen girtine û teqe kirine. Ev dîmene belav bûne li ser hindek mobayla û hindek peyçên weke Facebook û Twitterê lê dû re êrişî van hatiye kirin. Yanî operasyonek li dijî van hatiye kirin û ew li vê derê hatine ramalîn. Yanî ew agahiya ku lêre behs tê kirin bi vî şeklî çêbûye. Lê ew îdiane çi nehatine piştrastkirin ji ber ku Çi çavkaniyekî serbixwînî ne dilbixwîn ku van agahiyan piştrast bike. Lê ya ku me zaniye lêre bi vî şeklî çêbûye. Yanê grûbeke biçûk ya Artêşa Azadiya Sûrî digel hindek rojnamevan e û hindek îlamên nêzîkî van çûne nêzîkî Bilbil û li vê derê teqeya serkeftinê kirine. Lê piştî demeke kurt piştî vê teqeyê hêzek yekîneyek hatiye û ew li vê derê Ramalîne bi vî şeklî hatiye rîwayetkirin ew mesele. Dil bixwîn îro me seredana gundê Gulbaba kir. Ez gelek care behsê gundê Gulbaba dikim. Min wet hesiband ku Gulbaba renge gundekê ku Turk yan Turkmen lê bin. Ji ber ku her wisa bo me dihate gotin ez îro çûm bêyî kamere min meraq kir. Ez çûm nav bazara van. Bazara van hebû ku Gulbaba Seranser gundekî Kurd e û hemû Kurdî taxivin. Şêvezarê van jî weke şêvezarê Efrîniya ye yanî zor nêzîkî Kurdên Efrînê û her wiha hindek Kurdên Anatoliya Navîn derdara derdorê Haymane ku dibêjinê Rişwanî ew jî weke van yanî Kurdiya wan qisekirina wan bi vî şeklî bû. Belê Gulbaba li aliyê bakur e yan li ser sînorê li ku derê Gulbaba? Aliyê Bakur e dil bixwîn yanê bi ser Kilîsê ve heye yanê weke fermî girêdayî Kilîsê ye. Lê ev çend roj bûn ku yanê ew derdora gundê hemû bi alên Tirkiyê hatibûn pêçandin. Ji ber vê çendê me texmîn dikir ku gundekî Tirka be lê em çûn ku gundekî Kurd e. Evan yanê ez bûme mêvanê axaftinên wan min guhdariya wan kir. Ewan got me telefon bo xelkê xwe yê aliyê din kirine, ew gund hatine valakirin. Yanê xelkê sivîl ev çend roj in ew gund vala kirine û çûne û ev e gotinên van bûn. Yanê ewan jî bi tirs ev operasyona dişopan. Yanê li ser sînor berdewam îro jî. Şewket, yanî ew gundê li ser sînor li alî bakur jî hatine valakirin. Bi kurtî ji kerema xwe. Yanî mezraên hinek mezraên biçûk hebûn li binê çiyayê çiyayê girê qasî ku em dizanin çend nehiyeyek hatine valakirin. Bo nimûne li gundê hember gundê Şiltê gundekî dî heye biçûk e yanî ne gund e renge 3-4 malek bin ji ber ku dil bi xwe ji gundan zêdetir. Te dî baxçên zeytûne hene? Şewket axaftina bi te re bi rastî gelekî xweş e lê zemanê min nemana saet bûn 41 deqe 7 41 deqe te hew dît kontrolê teq bultena me qut kir xatir ji te dixwazim spas ku te ev zanyarî gihandine me.